Tiştê li dest me hebe. Gulanê cejna kedkarên cîhanê em destpêkê li kedkarê yekemîn Rêber Abdullah Ocalan em pîroz û bimbarek dikin. Cejna yekî Gulanê, cejna kedkarên cîhanê em li gerîlayê serê çiya û şervanên azadiyê û dayikê şehîda em pîroz û bimbarek dikin. Gelê me yê qehreman, ev rojek dîrokî ye. Bi keda kedkaran tekoşîn kirine, berxwedan kirine, li hember sîstema seletdariyê serhildan çêkirine. Ji bo mafê xwe, ji bo azadiya xwe, ji bo wekheviyê. Cejna Yekî Gulanê. Wekî ku em zanin bi keda wan dewlet têne avakirin. Bi keda wan bingeha yekemîn e ji bo civakê. Ew tekoşîn dikin ji bo hebûna civakê. Lê mixabin ev gelê me yê qehreman, miletê me, kedkarê me, Mixabin di avakirina sîstema dewleta koletiyê de, di avakirina sîstema dewleta de ê yekemîn jin hat dagirkirin. Lê pê jinê re civak hate dagirkirin. Mafê her kesî hate xwarin. Însan bê maf ma. Di merhela koletiyê de hate kirîn û hate firotan. Di hundirî sûka de bîye kole û rixmê ku kole bû bin destê seletdarê.